Karên qenc hêzê didin me û dibin rênasê kirinên qenc ji bo xelqê. Platon. Hene nav milete de meriv kê hildide û dike nenhêrî her tiştî. Ew kes qenciyê dikin ne ji bo kara xwe. Pê hebûna xwe jî dixwazin çiqa destê wan tê kar, şixul û xêra bikin. Ji nav ewledê Êzîdxanê hinek kes kê dilşewat pirsê miletê xwe dinêrin û dicehdînin emekî mezin bikin. Bawerî û xwestina wan ew e ku Êzdiya bigihîjin heq û mafê xwe. Em Ermeniya Hayastanê bûne. Pîva ez bûme pîva 67 de gundê Uznovê em ê nava Êzdikî di gotinê de Uznov e. Ermenî jî di gotinê de Argavand, gundê Argavandê. Kal bavê min jî ji Tirkiyeyê revîne hatine. Em ê de Êzdiyê Hayastanê gir jî ji wê derê hatine gundê Zorê. Gundê Eyalê ku rabtiya me heye hene çûna nivî çûna Tilbîsê nivî Rewanê bûn asa. Têlmanê Mamo karsaz û emekdarekî êzdî ye. Kîjan di cihaltiya xwe de hatibû qebûlkirinê di zaningeha dewletê li bajarê Îvanovê û wî bajarî de xwendina xwe distand. Mesela hînbûn em deketin. Derketin û wê derê man têva 89 ez derketime. Em hatin û şeherê xwe de em wê derê hîn bûn û wê derê jî man. Hîngê wade esa bû em ên em him dixeftîn him hîn dibûn hêdî hêdî esa hînbûna xwe xilas kir û derbazî xebata xwe bûn esa. Hayestanê de soz mesela salê pêşî de demê xebatê sa baş e wî baş tune bûn sewra birê min hatine gihîştine min de esa Tîva barkî 92 de bû. Dî dê bavê xwe ji me anî hat, em hatin û wê derê ji têwa 92 de dî em geh hatibûn. Cêwar bûn wê derê ji man. Li xerîbiyê ser topraxa teze dîsa êzdîxane bela bû. Gelek qeza de, bajara de û gunda de cîwar bûn. Gelek êzdiya kîjan li Ermenîstanê û Gurcistanê hev nas nedikirin, cihên teze bûn cînarê hev. Em îro çarqulê dinê belayî bûne berê herek me ketiye welatekî Ursê de. Ez xwe xwe ji Ermenîstanê hatime. Dimam Neya Talînê gundê Tilik de. Xwe xwe şêx im, şêxê Şêx û Begem kurê Şêx Riza me. Ocaxa Sorê Sore mala me de. Em berê diman Ermenistanê ji rayona Talînê gundê Tilek. No 35 sal paş em derketine Ursê tê hatine berê datine Xopana xebatê. Em hatine hatine Ivanov, Ivanovski Oblast şehrê Privoskê de dimînin. Ez xaxa Ermenistanê bûme. Ez sala 92 da Hayastanê deketime. Hatime Ursêtê. Oblasta Ivanovê, şehrê Privoskê. Ez hatime wê derê neferava. Ez hatime wê derê. Issa jî wira mame heta roja îro wê derê me. Em çend sal e em derketine, derketine şeherê Îvanovê. Ça me cînartî kiriye tev cînarê xwe, Têlmanê apê Mamo, tev biratiya xwe vê derê bûne. Em jî tev, ez ji biratiya xwe tev derketine hatine vî şeherî. Eva êdî nêzîkî 17, 18 salê me ye em vê derê ne, vê derê dijîn. Me cînartî hev kiriye. Cînarê me, kal bavê me hev re cînartî kirine û yêrê de. Yêrê de hatine ça Ermenistanê, ji Ermenistanê tev derketine vê derê. Ça cînarê xêrxweş, cînarê baş, me jî em jî tev naga vê derê dijîn şeherê Îvanovê. Ser erdê Ermenyayê diman. Wira em bên du milet bûn, sê milet bûn û gele milet tune bûn. Em bên qeydê me jî yan hinekî hev digirt. Perta şermî hebû, em bên hirmet qedir hebû. Xerîbî tu timê texmîna min aqadî ne baş e, texmîna aqilê min. Meytê hêdî hêdî dest pê dikî dixeftî, dî cînara nas dike min tev hevalkê xwe re pêş de tînî tê hêdî hêdî nerê baş dibe. Çend malê me êzdiya rayona de hebûn. Malek jî malek dudu jî rayoneke dinê de dîsa de man. Wekî tev oblastê hesab kî belkî 120 150 malê Êziyan e. Herekî em ên her qebîl jî hene. Sîpkaniye hene, Kilêre hene, Hewêriya ne, Torna hene. Bi pisporiya xwe ewledê Êzîdxanê di hemû qezî de karê mezin payde dikirin. Merîfeta mezin cimata cî re nîşan dikirin. Miletê xwe didan naskirinê. Tilman Fêroyan xêncî karsaziyê, esa jî di meclîsa qezê de hatibû jibartin ji aliyê Beneliyê bajarê Îvanovê û demekî dirêj tê de xebitiye. Di nav xebata xwe de li meclîsê pirsê hemwelatiyê qezê çareser kiriye û esa jî bo Êzîdxanê kêrhatî bûye. Komekeke mezin daye Êzîdxanê û bi alîkariya wî rêxistina Êziya li qezê de hatiye vekirinê. Sala pêşî de ji ez wekî hatime Kîngî min dest pê kir xebata xwe kiriye min ewê salê de hema timê ji alîkarê de him miletê xwe him Rûsa û dêrê wan e û hemayê wan e em bîne me cîkî xwe paş nedaye çek wekî min xalîkî ser dijî em ên rastî me galê gelek em ên Sêxane her bira kêmî yek melda bin destê xwe me alîkarê mezin dida wan da jî zara Kî bê dê bav mezin dibûn. Min hela badê xwendina mektebê de zanibû seva miletê Êzdiya. Çimku mekteba me de şagirtê Êzdiya hebûn. Ez dikarim bêjim wextê Êzdî miletekî gelekî dilfire ye pê wê yekê cuda dibin ji miletê mayîn. Ez êdî nêzîkaya deh salî tevî Têlman Fêroyan dixebitim. Ew mirovek e. Kesekî cabdar e ku temamiya rojê ser şixulê xwe ye, difikire ji bo pêşdabirina karê xwe hemû aliya ve. Hêjayî gotinê ye ku ew ne ku tenê çareserkirina stratexnîk dike, lê sa jî guhê wî ser her pirsê hûr e jî. Ew xwe xwe jî bîznêsê ve alîkariyê dide sêwîxana û wan mirovan kê alîkariyê ji wî dixwaze. Gelek cara jê re name dinivîsin û her demê ew caba wan dide û alîkariyê digîne wan. Dilremî gerekê cem benda bi xwe hebe û Têlman Fêroyan ji wan kesa ye. Têlman Fêroyan serwêrekî pispor û heq e. Karê xwe gelekî rast li hev aniye. Ji kîjan carê distîne her kes kês karsaziya wî ve girêdayî ne. Her tim halê xwe bi çêt xwe de dipirse. Ez zanim ku Têlman Fêroyan alîkariyê dide sêwîxana, baxçê zaroka, mekteba, zarên nexweş û timê hazirê berjdarî emrê qezê dibe. Gelekî baş e ku ewledê wî jî çav didine karê bavê û bi temiyê bavê karê wî pêş de divin. Telman Fêroyan çawa milet hezekî mezin, patriotekî mezin. Timê jî rojên pêşê de wadê bêjim ça rêxistina me hata çêkirinê teme biye. Telman Fêroyan xwe xwe karsaz e û nek tenê bêjim karsazekî Êzdiya ye û tenê Êzdî lê nas dikin. Karsazekî mezin e bona wê herêmê ku derê dijî, herême herêma Îvanovê, Rûsyayê herêmek kisa heye nêzîkî Moskowê û wê herêmê de ev karsazekî mezin e, navdar e. Cimeta wê herêmê jî lê rind nas dike û nek tenê alîkarî dide bêjim miletê Êzdiya, miletê Êzdî, miletên Rûsa jî, miletê hemû miletên mayîn jî ev timê jî hazir e, sekiniye. Meselek bêjim nexweşxana wê derê bajarên wan zehf tişt bêjim kêmasî hebûne, aparatura tine biye, meriva nexweşên giran nikaribin nikaribûne qenc kin yan pirsên issa diagnostîk bikin, pirsên safî kirin. Telman wê derê jî hazir bûye, alîkarî daye wan nexweşxanên herêmê jî. Şagirtên wê derê hene, mekteba de bêjim kompûter tine bûne, înternet tine bûye, wî alîkarî daye, ev pirs ji wê derê safî kiriye. Merivên emrên mezin, dibêjim pensiyoner dibêjin Rûsî, ewana jî pîce ez zanim meriv jî dîsa alîkarî Telman dide wana de, xebateke zeh mezin dike. Deputatê parlamenta herêma xwe bûye. Herêma Îvanovê ya Rûsyayê deputata deputatê parlamentê wê herêmê bûye. Miletê Rûs em ser xaliya wan dijîn. Min gelek ciya nizanbûna kê êzdî kê ne. Pê wê общественная организация xwe, pê отдела культура администрация şeher me daye naskirinê xwe çak общественная организация Êzdiya. Pey wê yekê re me giciya jî me registrasî xwe kiriye çak Êzdî. Avtonomiya xwe me vekiriye dîsa eva heft heşt sal pêş de avtonomiya xwe me dîsa vira da vekirine yan ablastnoy dîsa çak avtonomiya Êzdiya. Hemû ciya çi wekî tê derbaskirinê qeza Îvanovê. Ve pirsek dibe em guhê me ser ev em xeber didin hev re têl dikin û û şêwra xwe hev dikin. Ewa gelekî tiştekî mezin e. Avşîna Êzdiya pêşî cemê Îvanovê tune bû. Hebû ya Filla hebû, ya Tatara hebû, ya hemû miletî hebû. Me jî organîzavat kir tevî Êdoyê bira wekî got wekî em bin em dimînin ça milet Êzdî û erdî ser erdê Îvanovê gerekî dewlet me nas bike ça Êzdî ne em bijin oblast nas bike ça kî Êzdî ser xaliya wî dimînin. Êdo ez naçî te organîzavat kir te her rayonekê rayona me da da gedê min ê çûk navê Yûra ye. Got wira em bijin apşînê gerekî vebe êdo vê derê veke û şûyayê. Hersik bibine yek galava em bijin serkarî êdo be wekî apşîn bê vekirinê. Ça apşîna miletê me Êzdiya. Awî coreyê dana da vekirinê da hazirkirinê no nahayê da ji kir apşîna me Êzdiya ye. Fermana heftê sisiya wekî serê Êzdiya nekira. Têlman vê derê dixwest ziyaret bide hazirkirinê. Me vê derê dixwest em gazî şêxê me kirin. Ez Têlman şêx Mirazê şêx xwe em rûniştin me got em Têlman dixwest ziyaret bide hazirkirinê. Cihê ziyaretê hilda wekî ziyareteke bida çêkirinê wekî milet ça bê naskirinê. Nizamê dela wê axirî yala wê sekînê yala çika ça dibe. Vira Îvanovê de gele tiştê baş tê kirinê pê xwedê me bêyî têlmanê apê mama neke, xwedê me bêyî êdo neke, têne kirinê ev derece, topbûyîn heye em top dibin, wan şêwira dikin wekî çi cure gere bê kirinê. Wî cureyê tê kirinê. Em texmîn dikin wekî qedrê me cemkişka gelekî gelekî mezin û qedrekî giran em dihêlin pê kultura xwe, pê rabûn rûştandina xwe. Ew kultura me, ew rabûn rûştandina me çi ye wekî em em wî cureyî meriv in. Em êzdî wî cureyî ne yan xwe qedr merîfeta giran in. Şeherê me de em ê roja pêşî de ji me Min gotiya ke em êzdî bûne, em ê roja pêşî de ji me nas kirine çeka êzdî û em rasta yektiya me tune bû, em yektiya apşîna me tune bû. Me êzdiya kapa xwe timê ji teve xwe kiriye lê me çek apşîna êzdiya wê derê lê wî çaxî tune bû. Ta 5000 kesê ermena wê derê bûn, gişka ji me nas dikir û tev hev tev me baş cînartî kirine. Xaliya seva dêra ermena wekî heye. Ez wî çaxî parlamenta Oblasta Îvanovê de dixeftîm. Ji wî çaxî min xalî postanovleniye de derbaskirinê min da Ermena camêre na dêra xwe çêdikin û texmîna ma ne sêrî de jî. Roja pêşî de ji em milet hez bûne. Ez jî biratiya min jî û em hazir bûna kêleka Êzdî xwe bisene temê jî û sewê de em ên wan Miletê Rûs kî derê mane wî şeherî de wana roja pêşiyê de me nas kiriye çek êzdî û wede hat wekî em ên mal zêde bûn cem me. Kingî mal zêde bûn me em dişmêş bûn wekî em yektiya xwe çêkin û apşîna xwe vekin wekî em ê guhê me ser heve soz mesela em ên eydê me ne erefatê me ne bidine derbazkirinê wekî zarê me jî bizanbin qerarê xwe qerarê dînê xwe wekî Zarê me neviyê me jî bikaribin ewna jî bîrbînin û bidine derbazkirinê. Hingî parlament de hingî me min da vekirinê seva êzdiyê me min wekî bikaribin soz mesele bikaribin mecalê xwe mecalê xwe bidine derbazkirinê. Pê postanavlêniyet ewa mezinê oblastê û yê şeher em ên qanûnî ça lazim e û qûl kiriye em ên destê apşîna me dane. Pêş de wekî em bêjin dûrî vî qapî dûrî gudar e wekî çima cem emrê mezin nû em bêjin merî dimirin emrê xwe dê date ser nû zalê sa mezin xwe xaxûn zanin wekî em Mûrsîtê de dimînin cîn nedidan wekî em cînyaz dayîne cîn nedidan wekî zalê sa mezin tine em nanê xêrê bidin çisekê cemata me miletî gelek komekî dide hev de hewar gaziyê hev e. Min me vorişil kir wekî cîk da hazirkirinê seva şîn şayê me, seva eydê me, seva milet tobe eydê xwe bide derbaskirinê, xwedê şîna nede dide ji bira wadê xwe de bide, şînê xwe bide derbaskirinê, şayê xwe dikarin da ji tê de binekirinê, tê de dernekirinê. Ew avaya min da çêkirinê seva milet, seva milet, miletê me. Misayî cem e, Em ki şeherê ez dimînim wê derê berê pê re zû da hingî we. Xwedê mirazê we asa ku milet temamiyê bike mirazê xortek cameyek tîtal ewî bi mala av starek çêkir bona miletê me em dereceyê xwe pir dereceyê şîn şad hemû pir dereceyê xwe wera dine derbas kirinê bê gumana me heye wê tangê de. Sala 2014 dîrokê dîsa caw şand ser Êzdîxanê û ferman rabû. Wek gelek carê din dijmin dixwest Êzdiya tine bike. Çawa sedsal berê niha jî halê milet pir xirav bû. Hêsîrî, belengazî, kuştin û wêran. Wek ji wê fermanê jî kal bavê Tilmanê Mamo dîtine. Wan ji cihê xwe berdabûn, ji warê kal bava derketibûn û dîsa xerîbiyê cîwar bibûn. Çi kalik û pîrikê wî zaroka re û nebiya re gilî kirine, bi rêz Têlman pê çavê xwe dît û ewî borcdarê xwe re hesab kir bê hewara miletê xwe. Em bên em hildin sa wê derê wekî qira miletê me hat Şengalê Têlmanê apê Mamo binên em wekî sava ewledê xwe dixebitin em sava ewledê xwe dixebitin her ne pirsa da wekî em dibêjin ewledê xwe ne em em sava we dixebitin ne lê ev camê re Sava milet xebite. Nadirê bira şande wê derê sava pirs hemû derece rast bêne derbas kirinê. Ez xwe xwe vê derê Îvanovê bûm têla têlman me re hat ji Iraqê go Nadir go me me xwe xwe sisê ma heşta tîva çarda eva serê miletê me qewimî Şengalê me vira xwe xwe pê têlêzîr didît pê ewê wekî em bêjin hat serê miletê me qewimiye. Têla têlman me re hat got Nadir dereceke heye gere vê derê em bêjin lazim e em dixwazin ez Mîrzê Apê Çolo em dixwazin me kiriye tivaq wekî em bêjin arekarî bidine miletê xwe wê derê. Ez hejdê mehê hejdê mehê ji vira derketime çûme Iraqê çûme Duhokê. Rastî wan camê re hatine kê wê derê weke kifş kirine em bêjin rastî em hatine em rastî ev hatine wira biye Mirzo Elî Êzdîn Xazî Piso me wê derê dî me tev Mîr Hazim ew ê cemaeta wê derê her êlekî wê derê em bêjin serokekî kifş kirin hatine wê derê heta 15 16 emrê mezin bûn. Her êlekî hatin rûniştin şêwra xwe kirin weke çi core arekarî bigije xwe. Arekarî jî wê derê nivîsîn kirine em bêjin nivîsar pê nava kê kî derê ê tîm bûn, ê balîtsa da bûn, kê re lazim bû derman, kê re lazim bû arekariya zû. Wê derê nava heftêkî de jî pey re jî tûçaka xwe anîn danîne ber me. Hema ji ofîsa mîr, ji nijda mîr xaxa, xevaçî wî, xevaçî to bûn. Me anî hat êdî pê çûçakê dest pê kir ewan pera kirine zirfa da, me wê formê bela kir. Qeziya lape giran wekî hate serê miletê me têva 2004 da. Wira hemî ku me xwe re cî cî nedidît û me bar nedikir wekî tiştê se heye. Lê em rojtira duda ro erê sisê mehê bû çarê mehê Têlmanê birê me xwe xwe wira hazir bû tev Apê Mîrze tev Pîrzado û gele çend êzdiyê me jî tev dîsa bûne girope derketine wira. Ê pey re du roj, du roj sê roj derbas bû ez jî firîme wira em nav milet de geriyane. No em bêjin çaxê ew fermana heftê siya çax ser hate ser miletê me em roja duda vî derî roja siya roja duda vî derî tewbûnî da têlman şev firî bû çûbû. Telman lê da çû vê derê me konferans çakir. Xort gilî dike gunî kafira tê wekî çi corayî wê derê em bêjin ew hêzîranan hatin me qerê êzdiyê me çi car çadira da çi corayî bê av bê cî bê sitar bê nan. Bi saha serê Têlmanê bira me ev dereca da derbasnê komekdarî da şandin Têlman Xwedê mirazê we jî bike Têlman jî bike. Rêberî wê pirsê kir me me jî komekdarî şandê wê derê. Dîsa gerek em komekdariyê bidin. Hêsîrê me gelek in wê derê. Xwedê mirazê Têlman bike. Rêberî me kiriye em dereca dide derbasnê komekdariyê me berev kir şand bi rêberiya Têlmanê bira Xwedê saet qewatê bide da. Sala 2014 ewa dê ferman komkujiya Êzdiya dest pê bû Şengalê. Hûn zanin wadê Mîrzê Apê Çolo roja dida ça dest pê bû ev ferman îda Şengalê bû û du kes tevî çûbûn wê derê hazir bûn wadê alîkarî bidin cimeta me miletê me. Kesek na ji wana Tilman bû, Tilman Fêroyan bû. Wana borcên mezin hildan ser xwe. Xercên mezin kirin bona alîkarî bidin cimetê milet çimkî hûn zanin pirsên problemên xwarinê bûn, pirsên avê bûn, tinebûna avê bû, havîn bû, meha heşta bû, sala 2014 xwarina zara bû û wana zehf alîkarî da alîkarî da milet, dana cimet. Ev xebata ke zehf mezin hata kirinê û Telman Fêran tewan bû. Navê xebatê dabû. Это было достаточно тяжелое время, потому что он периодически показывал Ew demekî gelekî dijwar bû. Carna Telman Fêroyan pê telefonê nîşan dikir halê wan kesên kê ji terorîstan Dewleta Îslamiyê reviyane. Nîşan dikir merivê wê çi halî de bûn û difikirî çawa dikare alîkariyê bigîne wan. Gelek dijwarî hebû çimku rêçên teyarê hatibûne girtinê û metirsiya mezin hebû ser rêçên dînî. Lê nenihêrî wan tengasiya ewî hewl dida xaka merovên komekê ji bo alîkariyê bigîne wana. Me bîst û kêmê soz mesela qira êzdî hate ser namûsa miletê me birin çûn. Îja apê Mîrza me hev re telefon kir em rabûn çûna wê derê. Ez bûm apê Mîrza bû yek jî pîrê me Zado em her sêk rabûn çûna wê derê. Em çûn me rastî jî tiştekî giran gelekî giran wê derê dît. Ta 400 500 hezar êzdî hatine ketine bin palatka de min rojeke zaf xirav de min binewî tava germ de 47 48 derece germ bû. Yek ya de jî hatibûna nav xalê min nav herî herçeq toz. Dayikek mezin hat nêzîkî me bû ez pîrzado bûm. Apê Mîrza nikaribû ewî ça dîsa nexweş nikaribû bi me re bate bigere em nav cimetê em geriyan hemû kî derê revî bûn wan çol mola de bin palatka de em çûn nav cimetê xwe de geriyan dayikeke emrê xwe mezin parkî 85 not sal emrê wî bû. Evê qişkana got digot tên û namûsa wan dibin. Evê mesela vekirî jî got tên namûsa me dibin û gelekî giran û yek ya dida ji meriya re gelek çetin dat soz mesela sewa çi wekî miletê me wê derî birçî bû. Em ên revî bûn de 500 hezar merî wekî derkevne çola û bin kona da. Nivî bin kona da jî nîbûn ama wan çol mola de. Vê derê gelek dilê meriya dêşiya wekî me nikare em ên sav Mezintî komekê bide miletê xwe wekî min soz mesela miletê me êzdî êzdî pala dikene heme tiştekî sivik bikarî bi destê xwe bigînê de wekî min bikan derbazê xwe bikin. Lê me dîsa em ê soz mesela qasî qewata xwe me yê pêce komek da wê derê. Texmîna aqilê min devdevî 5000 dolarî yan dive tiştekî zêde be jî nayê bîra min. Me topkirina xwe de min me wê derê kamîsya çêkir. Wekî min tu şinemî dew pere têne topkirin wekî bigihîjine ciyê. Em ê bigihîjine konkret wan meriye kê motacê wan pera ye û em ên çi wan re lazim e. Soz mesela em ên bira wan xwe re bistînin are wan re lazim birinc e yan nan e yan çi ye yan derman in. Ji me kamîsya çêkir em ên kurê mîr bû Hazim Hazim ew bû nava wî kamîsyayê de Pîrmamo bû. Du sê lawkê dinê jî ji wê derê bûn. Min du xortê dinê jî Elî Êzdî bû. Ew Hazî Hazê Piso bû. Ew jî camêrî em ê nalê xwe de dîsa komek hem ketibû kamîsyayê de hem jî em ê seva Êzdiya û komekeke gelekî baş mezin dida. Ewî camêrî jî heta 20 30 hezar dolar pere wê derê da xerckirinê çi kir. Û esa jî kamîsiyê de bû tev lawka kew perê Rûsyayê ji Ermenyayê hatine wê kêmên gi bigihîjine ewan ewê cimatê. Rojek jî em hatine mala Elî, Elî Yîzdî, em hatine Xangê ber derê Elî heta 25 hezar merî bina wan çadira de top bûbûn û Elî camêr nev perê xwe ve zarê xwe ve min çim pêş çavê xwe dîke ez dewî dibêjim em min ewî camêrî em min Hema birinc bû çêdikirin, xwarin çêdikir, rojê hema du dana nan çêkire bide wana. Ne ferê xwe ve wî nan çêdikir dide wana. Merî ena ki perê xwe didinê de û lê xilas dibin. Evî camêr him perê xwe didayê de em jî ewî xewat dikir. Em ê desoz mesela wan qişka me ne ardiyê wan hebû ne gaza wan hebû weke em ê dema birinc bide wekî çêkin. Evî camêrî mala xwe de çêdikir û nanê xwe bela dikir. Tê bîra min heta 30 40 beroşê mezin xwarinê cîkî birinc bû cîkî goşt cîkî nizam xwarina avkî yasa ja zerê hêsîrê yê me jê masa te û tas maseyona destê wan da digihîşte hineka nedigihîşte hineka asa wî cureyî asa derbas dibin. Ya na dem dişmîş dibin çi cure ew bikin wekî soz mesele êzdiyê me paş dibigerin û bizvirine warê xwe. Lê me nê pice xewata mezin jî tê kirinê. Pey dîtina pê çavê xwe halê Êzîdxanê, Têlman Fêroyan yek ji wan kesa bû kê tev teşkîldariya televîzyona Laliş TV bû. Armanca kîjana ew bû ku deng û behsê rastî bigihînin Êzdiya û tevgirêdana milet li temamiya dinyayê zêde kin. Ew hazir bû komekê bide ji bo xweyîkirina televîzyonê û bû yek ji teşkîldarê Kongreya Êzdiya li Rûsyaya Federal. Dîsa înîsatorê wê pirsê Mîrzê Apê Çolo bû, ma di rêxistinek bê çêkirinê. Bona Êzdiyên Rûsyayê rêxistin rêxistin berê jî hebûne. Lê rêxistinê bêjim Rûsya ya hem dewletê tune bûne, bêjim yê herêmê hebûne. Û dîsa vê pirsê da jî dîsa Têlman Fêroyan teme bîye, vê pirsê da bîye. Loma ez dîsa dibêjim hurmeteke mezin hurmeteke mezin em didine Têlman. Têlman camêrekî dîsa dibêjim milet hize û em zehf şan e. Dê Têlman Fêroyan teme ye. Kîleka me sekiniye. Çar meriv, çar kes rêxistin çêkirine, bêjim sazkirine. Na wan çar kese de Têlman Fêroyan e. Û zanîn ez were bêjim Tilman Fêroyan nek formal bêjim ev wê wan nav çar kesa daye. Navê xwe daniye bêjim ça na bona sazkirinê lê xebateke mezin jî dike. Dîsa borcekî mezin hildaye ser xwe. Ev alîkarî dide laliştê wî. Alîkarî dide kongrê û zehf pirsên fînansî, pirsên sponsoriyê hildaye ser xwe. Karsazê me re zehf ji vana dewletir jî hene, bêjin daha dewletî ne. Ji Telman Fêroyan dewletir in. Ji daha dewletî ne bêjim Mirzê Çolo jî wadê, Mirzê Apê Çolo jî hildî bêjî. Dîsa yê daha dewletî hene were Rûsyayê. Lê hevan bona milet tiştek nekir. Ez karim du kesa, sê kesa bêjim navê wan hildim kê bona milet dike. Û Telman Fêroyan navê wan kesa daye. Ev timê jî hazir e alîkarî bide cemeta xwe. Kongresa me wekî hate vekirinê, ewa gelekî tiştekî mezin me re hate çêkirinê. Û îro her dîsa dibêjim her xortek, her camêrek, her êzdîk gere bizanve wekî şixulê gelekî mezin tê kirinê. Em gere qîmet bidine wan tişta. Hela dîna xwe bidine de soz muslimên cû. Em ên ne heve xaliya wan e lê dinê îro destê wan de ne. Destê wan de ne, qurra wan de ne. Ev camêrana em ên rastî jî gere me qedrek mezin bide van camêre. Sew çi sa dibêjim em ên evan ne hem hemû dinyayê de em ên çiqa rolê mezin hene, rolê pêşî hene dest van de ne. Erê evî cimet lê soz mesela ez çima keleka raş divîsek ne sewa çi em ên em alîkarî didin de sew çi em dixwazin êzdîtiya me pêş de here demên dinê alem zana so roja îro jûrnalîstîka em ên gi îro înternete û gi em ên kê karibû şixulê xwe pirsê xwe pêş de bibe pêkanilê wek em ên. Dinê wan nas bike û bizam ev çi milet in û ev çi qedrê evî miletî çi ye, em ên çi da mijûl in çi dikin, em ên gij wî derê ve girêde. Ev têlîkanala me Laliş TV ev gelekî kêm e kem dikin seba têlîkanalê wekî em ên dinê elem me bidin naskirinê. Em ên gelek xortê me êzdiya jî hene zanim wekî dikarin kêleka kanalê bisenin, têlîkanalê bisenin û Komekê mezin bidinê de wekî min tiştê mezin bên nekirinê. Em rast e îro têne kirinê ez texmîna aqilê min gelekî kêm. Zanî çi yore min namûsa meriya ji destê meriya de ne û qanûn qedîmê meriya ji destê meriya de ne wekî min xwe re xwe de xay kî yeksane tê bikar bî miletê xwe bidî xay kirinê wekî xay nekî yeksane tu nikarî pê miletê xwe bidî xay kirinê. Min roja îro rastî ji telîkanala min gele tiştekî mezin e ew dixwazim bêjim. Em gelek kêm dikin seba telîkanal. Ev îzdîxana me nihat û xwe xwe dibînin ez weke norweçyonê seba û venekim tiştekî nû bêjme we kêm min miletê me hinek diçin divine yêgowîst nizam divine kî miletê me êdî dihele. Min dihele seba Naxwazim bêjim kêm ew kê diçin divine dînekî ma yên ewna kêm fehm dikin. Na ez ewî tiştî naxwazim bêjim û yekî bêhîrmet dikim na tiştê se tune lê em ê dixwazim bêjim wekî wekî em seba miletê xwe vekirî gelekî bêjin zarê me bibînin û em ên gele meriye ne te wan tişta nizanin ji wekî em ên erê êzdî ne lê em ên dîroka wan disa kûr çi ye gele nizanin jî sewra ji vek şaş dibin nizam sewra jî em ên telêkanal Laliş TV gere bê mezinkirinê û dibana sêbana em ên bidine xebatê telêkanala xwe kongresa xwe em ên bidine pêş de dayînê wekî em ên bikaribin yektiya hemû dinyayê çêkin ne tê kongresa Rûsyayê yektiya Êzdiyayê hemû dinyayê çêkin û texmîna aqilê min em ên Wek em rast nizanin soz mesela çend milyonan, milyonekî jortir in, kêmtir in. Lê em ê dev texmîna aqilê min milyonek milyonekî belkî em jortir bin. Wek em bikaribin em ên yektiya xwe xayî kin, em ên û gelek tiştê mezin wê bêne çêkinê û miletê xwe bidî kifşê, em ên pêş de bibî şixulê xwe. Gelek tiştê qanûnî seba miletê xwe çêkî. Em ên dikarî pirsê mezin danî ber Em ên heqê me êzî jî em ê xalî me jî hebûne. Doz mesela em ên dikarin ew an heqa ji dan ne kî derê xalî me bûne erê weke soz mesela avtonomeke çûçik bê çêkirinê seba miletê me bikaribin bizanbin em ê dîrokan jî ji kî derê ye. Çi dikare ji tiştên pîroz û nûr zêdetir be? Çi dikare ji xêra û qenciyê zêdetir be? Sala 2012 li Ermenistanê cara yekemîn li welatê der ziyareta Êzdiya hate avakirin. Ya bi navê Quba Siltan Êzîd. Ev bûyêra şahîke mezin bû seva temamiya Êzdîxana Sovêta berê. Pey zilma li Şengalê hatibû qirarkirin çêkirina Quba Duda li Ermenistanê ya Tawusê Melek û Hereft Mêrê Dîwanê. Û wê avakirinê de jî birêz Têlman di şewrê de bûye û teknîka wî şandibû dîsa alîkar bûye. Em îro pê çi têne xaykirinê? Pê ocax û ziyaretê xwe. Em miletê mayîn dibînin, îro her gundekî de wina ziyaretê çêdikin. Lê em ça komek nedin wî camêrî re hezkiriyê milet re, dî dî nabêjin bona wê yekê wekî çi ziyaret ev roja Quba Êzdît wekî hate ser erdê Ermenyayê hate çêkirinê. Em pê wê yekê gelekî hatine naskirinê û em gelekî serbilind in. Lê te were ziyareteke bedew dîsa tê çêkirinê. Îsal vekirina wê ziyaretê ye. Ez ewa şabûna bar bikin gelekî mezin e. Roja pêşî de ji ez teve wî pirsê bûme, teva pê Mirzem ew sala wekî em çûne Iraqê. Lê em ên texmîna min heta hingî ya pê Mirzayê tev mîr xeber dabû wekî em ê qubeke çûk bê çêkirinê vê derê Ermenistanê. Îca wekî em disa çûn û me xeber dan kir em paş de hatin apê Mirza dîdanî ew pirsa pêş danî gazî Mîrê me kir û tev civata Rahanê hatine Ermenistanê wê derê rûştin û dest pê kirin sebebî pirsê xeber dan. Em ên mîr jî qayil nedibû texmîna min ya bi Mîrza gelekî pê re xeber dabû sebebê wê derê jî em ên navî. Mîrê me ew kir wekî îzinda wekî wê derê bê vekirinê ewa quba me. Ewa çima tê vekirinê? Wekî em ê soz mesela her zarek, her êzdîk bizanbe em ên dîroka miletê wî çi ye? Dîroka miletê wî çi ye û em ên Xwedê sehet xwe baş bide Apê Mîrza. Apê Mîrza em ên rêke baş ber nîşanê êzdiya kir wekî em ên roja îro Tenê Ermenistanê gere nayê çêkirinê. Gere Rûsya jî û min bên Rûsya jî hemû bajara bê çêkirinê kî derê êzdî hene. Min projekta wî ji me mixaxa dîke min wextê wa Mirza me gele car jî top em topî hev dibûn me projekta wî dinêrî ya quba Tawsî Melek em çi cûra wî bê çêkirinê min ewî wana gindê bê gimbêtê wana çi cûra wî bêne dayînê min Gele tişt tiştê hûr hebûn nasa. Apê Mîrza ew dikir û şêwe xwe ji me dixist me biratê ser hevre xeber da û kîngê mîr tev rehaniyê hatine wê derê. Projekt me nîşanî mîr kir, apê Mîrza danî ber. Wana xwe xwe dît ew projekt qol kiriye jî em ên seva gele meriya dibêjin wekî bizamin söz mesela ew projekta hatiye qolkirinê destê mîr jî çaka min mîrê êzdiya. Kesekî xwe serê xwe wê derê tiştek çê nekirine. Wê derê bavê çawiş jî wê derê hazir biye bavê şêx wê derê. Em ê rehanê hemû pê re wê derê bûn. Wana dît qaylê xwe dan weke eva çak em ê ziyareta melekî Tawuse wî corey Qolê xwe danîn, qalê xwe dan Apê Mîrza, Apê Mîrza dest pê kir. Dest pê kir û kîngî kapsula wê em ên ziyaretê ji hate dayînê, hîmê wê hate dayînê, wê derê em ên gele êzdiye hazir bûn. Pijre turîstê dewletê mayîn tên ji Rûsyayê tên em ên hema dawetê êzdiyek çiqas hatine wê derê em ên Min dît erê du dawet sê dawet hev re tên ber ziyaretê tên Carê xwe tîne ve çiqas tiştekî bedew e. Em gelek tiştekî bedew û normal e ke min tê rastî jî min tev bûk zehwa têne ber serê xwe ber ziyaretê dan dinin tev di bavê xwe govendeke baş jî wê derê lê dikin û tî jî me jî komek daye weke min bêjin nedaye nawe me komek daye da lê min ne wek Apê Mîrza Apê Mîrza xwe çêkiriye min komekî sivikayî me daye de min biratiya xwe Min têxnîka kiran bûne, traktor bûne, nizam texte bûne, tiştê ser siveke dê. Em ê yê mayîn Apê Mîrza kiriye. Hemû ser Apê Mîrza bûye. Heyata ziyaretê de têne derbaskirin gelek kêr û derece. Tewafa ziyaretê, Eyd û Erefat, şayê milet. Eyda sersala Êzîdxanê li meha Nîsanê şahiyek pîroz e, çimk ku ew eyda Tawusê Melek e. Salên dawiyê karê derbaskirinê û pîrozkirinê Têlman Fêroyan hildaye ser xwe. Cimat top dibe bi dewa û diroza eşq, şayî û dîlan pîroz dikin sersala xwe. Ev zaf tiştekî mezin e, wadê cî heye şikir dinyayê de cî heye û wadê em kudê ziyarete me heye. Em karin tow bin, em karin eydê xwe derbas kin û Telman Fêroyan timê jî hazir bîye. Ev borcên giran hildaye ser xwe. Alîkarî dide û ev derbas dike. Têlman Hewêrî Xaxa Ça xizmetkarekî miletê Êzdî gele cara rex çand û hunera miletiyê sekinî bûye. Em bêjin eva çend sal e dewleta Ermenîstanê ber ziyareta me konsêrt têne derbaskirinê û ew camêr ew borc hildaye ser xwe. Xercê çûyîn hatina dengbêja sazbenda û em razîbûneke mezin ne Têlman Hewêrî. Û wisa jî ez seva xwe bêjim, sazbendiya xwe, dengbêjtiya xwe ez bêjim eva 28 sal e ez hunerê de me, sazbendiyê de me û heye çar albûmê min kîjan bi qeweta xwe min dexistine ew CD'ana ew albûmê xwe. Lê vê carê helbet dibê birînê dila re derman lazim e, kirina camêra re jî gotin lazim e û ev albûma min vê carê bi alîkariya Têlman Hewêrî wê derkeve albûman pênca û ez bêjim ji wê albûmê îda pênc klîpê me hatine weşanê temaşevan heçî dîtine jî û tê lêkirinê jî wir sponsor Têlman Hewêrî ez dîsa dibare razîbûna xwe dime wî camêrî rastî jî xizmeteke gelek mezin dike seva çand û hunera Êzdîxanê ku kultura me inda nebe bê xweykirinê wisa jî miletê başqe jî kêlekê ve bibîne ku miletê Êzdî xweyê çand û hunera dewlemend e. Em Têlmanê bira re dixwazin serkeftinê, pêşdaçûyîneke baş û helbet em gumanin pêşerojê de îro hinek gele dîsa dewletiyê me camêrê baş hene, ez gumanim ew ê jî bibine alîkar boy çand û hunera me, sportsmênê me ku miletê me zêde zêde pêş keve. Em çend caran ku em çûne Ermenistanê ji bona ber ziyaretê ew ku saz kiriye Xwedê me razî bike dîsa carkê me re gerek em hevdê me herine Ermenistanê bi ber ziyaretê. Eyda melekî tase melekî çer xal ke bira çerxa milet rast be axiriya milet xêr bigerine leke milet nekeve. Xwedê me razî bike ew camêra van pirsa gelekî dike ew van dereca nav milet de dekirinê de saz kirin. Ew rêberiya haq erd dike derecê dike haq bo pirsê derecê gir derestiyê xwe ew dereca de derbas kirinê ew pêra dîsa pirsa da derbas kirinê camêrî. Tiştekî çûk nîne bona navê Melek Tas. Îmana miletê me ye, îmana dereca me ye. Çi dimîne bona Eyda Tawsê Melek? Rastî jî Eyda Lape mezin em hesab dikin bona miletê me. Erê em bin û isa jî em eva Eyda Sisyan e tê derbaskirinê ber ziyaretê ne. Eyda par bû. Dilê xwe yî germ rastî jî gişka top dikir, digot bira can em hev re tivaq û gazî cînar û cînar û cînarê me û cînarê kal û bavê me kin. Miletê me ve eyan kin kê wekî ser erdê Rûsyayê dimîne. Bên ez çak serokê Yektiya miletê me vira qeza Îvanovayê. Qeza qeza me tilê dixist min digot gelî bira. Evî rojê Eyda Tawsê Melek tê derbaskirinê pey Têlman û tev birakiya xwe. Ez ji navê Têlman birakê yan teklîf dikin wekî hûn gijî hazir bin heke mecala we hev digire. Îsal Têlmanê birê me yan birê milet felqî tune wele rastî jî îro em naxwazin gelekî nizam çi bêjin îro divê Her xortek, her camêrek pê kirinê xwe nîşan dike. Û em zanin wekî em kêlekê rûdinên bona wî kilîkî gotinekî xeber didin, em bê new nake divê seva min xeber nedin, nevêjin. Erê, ewa evan tiştan re kê divêje? Kê wekî pê kirinê xwe nîşan dike, kê wekî pê kirinê xwe kewş dike. Rastî jî îsal meha çara de em min ê teklîf kira miletê me hema ser erdê Rûsyayê Yan kê wê bivîne xeberdana min bên ji Ewropayê ve ji kî welatî wekî dijîn. Eyda Tawusê Melek dîsa Têlman birakiya xwe ve îsal wê bide derbaskirinê. Ez teklîf dikim wekî Êzdî Êzdî Xan ser topa dinyayê kê dibe, kê dikare wekî mecalê xwe re bivîne û ez nikarim seba bona gişka bêjim eseyî sedî sed gere hazir bin lê kê mecalê dikare dikare xwe re bivîne hazir ke em gişka teklîf dikin wele rastî jî çiqas bên çiqas zêde bin haqa şabûna me wê hê zêde be. Ermenistanê hevdê mehê hevdê meha çara. Rayê êzdîtî em ên dilê wî de heye xofa êzdî em ên dilê wî de heye em ên xortekî êzdî em ên em ên ez seba xwe dibêjim wekî em ên Gelek xortê me û camêrê baş em ên ew jî helbet bixwazin. Kê dixwaze em ê roja îro xortekî êzdî em ên bixwaze tiştekî sa bike em ê dikare tilê xwe kongresê bê salketinê ez dixwazim tiştekî vî cure bi min derbas kirinê gelek tiştekî normal û mezin be. Lê em ên ez birazê xwe em ên ez hazir im her sal bi me derbas kirinê em ê çek xortekî êzdî texmîna min her sal jî salê de 15000 û her sal zêde dibin. Roj îro ez dibînim em ên. Gele ji gele dewleta tên. Ji Amerîkayê tên, ji Fransayê tên, ji kî derê bêjê la dewletek tune weke em bêjin êzdîkî me ji wê derê nehatiye. Û sal sal zêde dibin. Em ên eva eva tiştekî sene gere dikevin nav rehê me êzdiya de em ên ne sirman jî qurbanê xwe didin, ew wan jî hene, eydê wan jî hene. Wekî em ên em vî cureyê dan li hemberê ew dê em ên soz mesela wekî roja îro danê ber miletê me hema Kovkazê Çeçenin yan Dağıstansê ne yan kî ne em ên tiştek pirsekî danî ber cihalê wan bêjî yan ber xortê wan em firq nîne diveke ber emrê mezin jî bêjin qurbana kî wî bide. Hema derbekî ro hev re bêjin şirq rewin bisenin û giş bi hêwê dor bisenin çika dor kîngî bigîje wana ez. Erê lê em ê na miletê me de çima geresanî be? Gere na miletê me de ji seve. Îsal Eyda Melekî Tawus ez tev biratî xwe dime derbas kirinê û çiqa êziyê me ye firq nîne em ên hemû dinyayê ez teklîf dikim re serçava kerem kim bên eydê tev me ne derbas kirinê em ên eva tiştekî sane wek me Gere nevêje min tu daweta zara xwe nakî yan min kêf rojbûyînekî nakî de eyda eyda melekî tawus e min gere we tikeve xûna me de weke min hemû êzdî rewe tev zar neferê xwe wekî hazir bin. Çawa miletê me dibêje, Xwedê xêrê dide xêrxwaza re.